لە زاخۆ ئامادەکاری ئەکرێت، یانی سایلۆی زاخۆ ئامادەکاری ئەکات بۆ وەرگرتنی گەنمی جوتیاران. ئەزانین گەنمی جوتیاران بەردەوام وەرگرتنی نرخەکەی گلەی و گازەندە دروست دەکات لای هاوڵاتیان، بەڵام دەربارەی ئەم ئامادەکاریانە کە سایلۆی زاخۆ ئەیکا بۆ وەرگرتنی گەنمەکە، حەسەن محەمەدی پەیامنێرمان هەندێک زانیاری بۆ بەدەست خستوین، با بینەری بین، ئەگەڕێمەوە لاتان. لە سایلا زاخۆی ji bo hinde bizanîn çi berhevê hatine kirin ji bo wergirtina genmê cotyaran li goreyê zanyarê dest mekeftîn heya niha werzê dirînê li Zaxo dest pê nekiriye lê dihê de pêşbînîkirin di çend rojên dahatî de di werzê dirînê dest pê biketin ji bo zanyarê zêdetir sebaret evî babetî endazyarê çandinê li taqîgeha Sayla Zaxo Omêd Se'dî digel me de eger zanyarê zêdetir ji wergirin sêda eger tu digel me harîkar bî sêda hûn wekû Sayla Zaxo we çi berhevî kirine bo wergirtina genmê cotyaran herwesa Sayla Zaxo şiyanê di wergirtina çend kujmê genimî heye. Belê wekû diyar em bere prosesa wergirtina genimî ve çin ya vî werzî. Heta vê gavê me hemî berhevî kirîne ji layê taqîgeha Sayloa Zaxo ve. Me benz wê derman kirîn, me meselen hemî amadekarî kirîne û her wesa hoba em çi bijên teknîkî jî ewan jî hemî berheviyê xwe kirine û di niha de Saylo îşala dê berhev bit bo wergirtina genimê cotyaran. Hêj biryareke resmî ji aliyê Bexda ve hatiye sebaret mîkanîzmê û wergirtinê û nirxê. Belê, heta vê gavê wekû diyar çi biryarên fermî nehatine ku ev prosesa kengî dê dest pê ket. Em jî çaverê ne dê kengî dest pê ketin û wek diyar ku ev sale 400 hezar tanên genimî bo Herêma Kurdistanê destnîşan kirine hemiyê. Ji wan 400 hezara 292 hezar dê di xeta ku Sayloyê dabin ku bêne wergirtin û her wesa 108 hezarê dî xaricî wê em şê bijin xetê bin. Ev e ji vî em şê bijin ji vî birrê 400 hezara teqrîben çêdibit wek pêşbînî ye 20 heta 20 û tiştek hezar tanê genimî li ber Sayloa Zaxo bikevin em wergirîn. Hûn pêşbînî dikin berhemê çandina genimî li Zaxo çend bîtin berhemê genimî? Ez pêşbînî dikim ku li dî van baranê ev sala hatîn heta nîzîkî 3000 tanên genimî li sinûrê Îdara Serbexwe Zaxo genim berhem bit. Eger ez domahîk pêsyar ji te bikim hîç appek yan jî hîç lînkek bijin heye sebaret xwe tomarkirina pêşwexte ji aliyê cotyaran ve? Belê wekû ev salek ku hikûmeta Iraqê daye diyarkirinê ku dê cotyar bi şêt bi rêka applicationekê em şên bijin bi rêka barkodeke bi telegramî dê şêt xwe tomar kit ku sirayê dê bi xwe girit bi wê rêkê ye ku ev e cara êkê ye li Iraqê hemiyê dê te karînanê. Baş e zor spas ku tu digel me de bûyî. Belê Her wekû endazyarê çandinê li taqîgeha Sayloa Zaxo amaje pê day ku ewana bi hemî berhevî kirine ji bo wergirtina germê cotêran bi tenê ew çaverê biryara hikûmeta Iraqê ne dest bi prosa wergirtinê bikin di gel destpêkirina werzê durînê li Zaxo. Lê tiştê cuda û tiştê nû di evê carê de ewan amaje bi hindê da ku viyan cotêran ser agahdar bikin. Lînkek ji aliyê Bexda ve hatiye dirustkirin hatiye sepadin ku hemû cotêr berî dest bi înana genimî bikin bo Sayloyê pêtiviya li wî lînkê xwe tomar bikin bo xwe demî destnîşan bikin demê Di hin seredana Sayloyê dikin.